Pêlanûya berfê ji bo jiyana rojane û rêwîtiyan. Li navçe û gundên Diyarbekirê zehmetiyan peyda bike jî welatî û zarok bi kêf û kelecanî pêşwaziya wê dikin. Cotkar û gundî balê dikşînin ku nebarîna berfê bi xwe re hişkesalî çêdike û ji ber hişkesalî û giranbûyîna xercana wêdî nikarin cotkarî û ajalvanî bikin, loma jî barîna berfê ciyê kêfxweşiyê dibînin. برس 100 بزنه مهبو أنا يجزتني ولا يمقص فروت أنا تقص ضد دوارة تسجتني خدي أم هذي نكان خدي كذا أم بها بوي وقرار له وأم نكان يعني بري من فتح حيوان بربر هبو 100 بزي كي هبا أو قرار بو وخدي أنا 100 بزي كي هبا نكان خدي كي أم بقرو بروي هوي قصة وانا فروتنو وقصة أول بريسانة. Bi taybet li gundên Qereşdağê berfeke zêde bariye û hin rêwiyên ku sibê zû bi rê ketibûn jî ji ber rêqeresînê ji rê derketine û qezakirine. Ya Avriya Qereşdağê weta ber divanê pir tehlikelî. Arkadaş jor da hatî rê qapalî bûyî, pêl frênê kirî negirtî, teqla avêtî pişt vira ketî. Yani genellikle li vira qeza dibin, millet dimire. Yani Avriya Qereşdağê pir tehlikelî. Özellikle kar ve don zamanı buzlamayı. İrosi arabe mıhallas kır. Sebebi o an yek ji ortarı firya bu takla aviti bu çubuğu ortarı sekini bu. Ev işler pişte kalbi bu ev merakirani. Azatim yek de kharabu bu ev ji ketu şerampolüm ev zarkhistani. Yeki ja telefonu mıkır govar Qereşdağê berfê ser devqe mesela avaytı dibini uçurmu. Az yeki ne de zambi bıkşin ev barra uçurmedi. Meden barra uçurmedi ne de araba İslameti derkhist khalas kır şu. Ji aliyê din de hin welatiyên ku rêwîtî dikirin jî bi malbatî li nav berfê agir hilkirin û kêfa berfê dikirin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir. Oh,